Li bajarê Duhokê nêzî du sala ye û bi taybet itnaha da bazarê kirîn û firotina dirustkirina erd û xaniyan zor lawaz bûye bi awayekê. Hem xwediyên nivîsîngehên firotina kel û pelên avakirinê û hem jî nivîsîngehên kirîn û firotina erd û xaniyan dibêjin, bi tinê em ji bo vexwarina çayê nivîsîngehên xwe vedikeyn. 120 şûlê hey, 80 nemaye. Ew bîste jî hey, ew parekî kêm destê xelkî de ye. Bi xwe tên xanî xwe termîm dikin an dê tabeqê gavijne ser. Wekî dî ke xanî bête avakirin ji tîberê nemaye. Û meşarî'et hikûmetê jî xiret rasiyayne. Bica hema ew ê maye ew nizbe bîste sedê heta 15 sedê şûlê maye. Wekî dî yekcarê nemaye. Yanî îhtîmal e rojane bi nivîsînga eqarî îhtîmal e bo nimûne eqdek çêkiriba an du roja eqdek çêkiriba îhtîmal e heng vê gavê ez şê bêjim heta nota sedê nota sedê mektebet eqarî îhtîmal e hey vê xirekê ka di eqdekê çêken jiyan ne. Û evê di vê gavê jî yanî tu dibînî van mektebet eqarî vê gavê bo nimûne tu dibînî vekirî bawer bike ez şêm bêjim heta yanî kiteka kêm têne bet heqê îcara xwe naderixînin. Şarezayekî aborî jî sistî û livîna bazarê Erdoxanyan ji bo reşbînî û nebûna baweriya xelkî vedigerînit û dibêjît, Eger barodox bi vî awayî be eva nûke hey jî namîne. Ez teweqe dikim ya girêdayî pêşbîniya ve ye. Eger pêşbînî bo çareseriyê bin, pêşbînî bo hindê min qeyrana darayî û qeyrana siyasî li Herêma Kurdistanê di çare bîtin, ev e dê xelkek jî êdî berevî bazarî ve çî tişt bo hindê ku ev bazarê sist dê li paşerojê bilind bîtin. Eger ne, pêşbîniyê di xelkî bo hindê min ku kawdan dê wisa bîtin, bilekis bazarê erd û xaniya jî dê xirabtir lê hêt. Beriya niha li Herêma Kurdistanê bazarê dirustkirin û kirîn û firotina erd û xaniyan livîn û lezatiyeka berçav hebû. Lê weke xwediyên nivîsîngehan diyar dikin itniha de di nava bajarê Duhok de zêde barî ku erd û xanî bi rêjeya 40 ji bûy 50 ji sedê bihayê wan daketiye û li dewrûberan jî bi rêjeya nêzî 70 ji sedê lê bazarê wan berefnemanê diçî û nêzî 50 sedê Ya xwediyên nivîsîngehan jî nivîsîngehên xwe girtîne. Abdulsamet Rêkanî, NRT, Duhok.